Me got mazot berê we bidim petrolê. Em ê îro behsa çi bikin? Behsa petrola Rojavayê Kurdistanê bikin. Sûriyê vê ji we re bêjim temaşevanên hêja berî şer, berî şerê navxweyî li vî welatî yanî berî sala 2011 yek lîtreyek petrol jî ji derve nedikirî. Ji ber ku hebû li Sûriyê petrol neft hebû, ne tenê hebû zêde bû jî. Wê demê ji ber ku petrola Sûriyê zêde bû, hikûmeta wî welatî beşekî mezin ji petrola xwe difirote derve. Dema ku petrol û bîrên neftê û gazê hebin, bêguman kehrebe jî wê hebe. Wê demê kehrebe 24 saetan hebû, yanî berî ku şer li Sûriyê dest pê bike berî 2011 niha kehrebe rojê belkî di sê saetan bi dest xelkê nakeve. Lê piştî sala 2011 êdî pirraniya wan bîran ji kar ketin, bîrên petrol û gazê û li ser hêzên cuda cuda yên li Sûriyê hatine parvekirin. Beşekî mezin di bin destê rêveberiya xweser de ye, beşek ji petrol û gazê jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye. Lê hejmara herî zêde ya bîr û zeviyên petrola Sûriyê di bin destê Kurdan de ye. Yanî di bin destê rêveberiya xweser de ye. Ev nexşeya Sûriyê ye, beşek jê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev cihê ku hûn dibînin cihê Purteqalî yan jî cihê zer di bin destê Kurdan de ye, yanî di bin destê Hesedê de ye. Petrola herî zêde li ku derê ye? Li Dêrezorê ye. Ka ez bala we bikişînim ser pênc zeviyên mezin ên petrolê li Sûriyê ku niha ew di destê Kurdan de ne, yanî di destê Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de ye. Zeviya herî mezin a petrolê li Sûriyê li Sûriyê ku der e? Heql el Omer. Zeviyên petrolê yên Heql Omer gelekî zengîn e. Hesedê li wê derê ne, hêzên Amerîkî li wê derê ne. Di sala 2017 de Hesedê ew zevî kontrol kir, yanî Heql el Omer bi temamî piştî sala 2017 kete bin destê hêzên Sûriya Demokratîk. Zeviya din zeviya Tenek e yan jî heqil tenek yan jî cihê ku cihê duyem e ku petrola zêde li wê derê ye. Duyemîn mezintirîn zeviyên petrolê ye li Sûriyê. Ew jî di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Hesedê de ye. Zeviya Konîko jî heye. Konîko bi çi dewlemend e? Bi gazê dewlemend e. Zeviyeke gelekî mezin ya gazê heye. Ew zevî yan jî ew hersê zevî Konîko, Heqlil Omer û Tenek Berî sala 2011 rojane derdora 150,000 bermîl neft ji wan deran derdiket. Niha ne diyar e ew zevî çiqas petrol rojane yan jî çend bermîl petrol rojane derdixin berhem tînin ji ber ku Rêveberiya Xweser tu carî heta niha bi fermî behsa wê yekê nekiriye rojane çend bermîl petrol Ji bin zeviyên bin kontrola wê de çend bermîl petrol berhem tînin. Rêveberiya Xweser bi rastî vê eşkere nake em jî gelekî pê ketin. Li Rojavayê Kurdistanê gelek zeviyên petrolê hene. Berî niha min ji we re behsa yên Dêrezorê kir. Ku der in ew cihên petrolê yên dewlemend li Rojavayê Kurdistanê? Rimêlan e, girêdayî Dêrikê ye. Swîdiyê ew jî girêdayî Dêrikê ye û Cipsa ye. û Şedadê ye. Zeviya Rimêlan berî sala 2011 rojane 90,000 bermîl petrol berhem dianî, derdora 1322 bîr ne kêm e bi rastî li Rimêlanê hene. 1322 bîrên petrolê li Rimêlanê hene li vê derê yanî nêzîkî sînor e li Dêrikê, Dêrika Hemko ye li alê Rojavayê Kurdistanê. Li zeviyên Swêdiyê jî ku ew jî girêdayî Dêrikê ye, derdora 25 bîrên gazê hene. Wezareta Petrola Sûriyê berî niha bi daxuyaniyekê gotibû, eşkere kiribû ku 90% zeviyên petrolê niha ne di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ne. Li gorî wê daxuyaniya Wezareta Petrola Sûriyê, Sûriyê niha rojane derdora 80,000 bermîl neft berhem tîne, 66,000 bermîl neft li deverên rojhilatê Sûriyê têne berhem anîn. Mebesta wî jî bêguman deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne, yanî hikûmet vê yekê dibêje. Bi giştî Sûriyê berî sala 2011 berî şer rojane bi giştî dibêjim 386,000 bermîl rojane neft berhem dianî. Û pêwîstiya Sûriyê ji neftê rojane bi çiqasî hebû? Bi 250 hezar bermîl neft hebû. Yanî binê petrola Sûriyê zêde dibû, çiqas difirote derve? 136 hezar bermîl petrol rojane Sûriyê difirote derve. Yanî para xwe jê dibir, 250 hezar jê dibir û ya din jî difirote derve. Ti pirsgirêk û problemên petrolê yên Sûriyê tune bûn. Niha rewş ne zêde baş e.